Hevalên hêja hûn çawan hûn baş in? Îro em hatinin Qubrus yan jî Kayprus an jî jêr dibêjin Super Elmanî. Em îro hatin vê dekê ev ji do dem ev diro hatin min nuh kesan mil kamîrê û girtina film hat bi rastî heyanê em hinkî bi ser ve bûn. Şex ez hatim jê tewşo mewşo bûm ji ber mersela dergirçûnê wan aliyê rastê ne wekê Brîtanya ne. Em hatinin ji xwe hinkî em bibînin ji xwe germ jî ana pileya germê 18 ye. Hinekî tevgera wê kêm ji ber hîna gelkî dinya germ nebûyî nebûyî havîn xelkê wê kêm in. Giş li alî çepê dimeşin bi rastî min re xwe şaş dike. Ev jî meydanek niza meydana çi ye? Meydana Çarçirayê niza çi? Ana dirin hundirê bajara wê kivin. Jê dibêjin Old Town. Ev jî karkerê wan in. Ê kar dikin peykerek jî val vê dikê nizam. Wateya vî peykerê han, vî timsalê han çi ye? Bi her halî hevalên hêja. Rewş li vê dekê wilo ye. Wek min got dîsa dubare dikim em li Pafosê ne, li Qubrus. Bajarek ji bajarê Qubrusê ne. Ev jî xwendekarê wan in giş dibistanê derdikevin. Hûn dikarin bêjin ev ya jî hema nêvê bajêr yanî jê dibêjin city center yan jî old town. Bes cadê wê vala ne bi rastî kilk yanî em bêjin çûna heta xelkê lê tinê ne wek Mallorca wan e. Yan jî belkî wek min got nebûyî wextê gerê û çûna hatina xelkê. Ev wisa ye. Ev jî cihekî zaroka ye. Cihê lîskê ye wayê wek dêrekê kenîsakê jî li wir e. Gera me jî berdewam e li Pafosê her tişt wek bajarê dîtir in yanî. Tenê tiştê xweş tê di germa wê xweş e. Bajarên dîtir hene nêzîkî wê in bi rastî em ê her wan jî bînin. Cadê vala. Ev jî cada ki dire ser heyanî av ava li wê dekê xuya dike. Em li tenîşta vê avê bimeşin hela. Ka bê çawa ev cada ya. Ava şîn wa li wê dekê xuya dike. Wek kornîşeke ew jî li vê dekê. Me halê hazir wilo em bê plan û bê bê program em dimeşin bi rastî. Her em dixwazin em dixwazin nas bikin ka bê kolanê wê çawa ne bê ka çilo yê. Hûn ji xwe re bibînin bê cadê wê çawa nin, bazarê wê çawa ye. Helbet ev bajara ji xwe ê bixwaz germê û avê û tiştê wilo hawirdor giş av e û germ e. Ev jî bazarek sergirtî ye, sûkek sergirtî li vê yekê. Cihê çil macilayê. Xweş e hênik ev bazara ya. Çêkirinê hênik bayê wê bi rastî derve ji ber germ e. Vê yekê gelekî hênik xweş e. Ji xwe ê nexşa wê jî nizanibe ev nexşa wê ye. Xarîta wê ev e. Ev tiştê ku difiroşin vê dekê giş xelat in, hediye in, çanta ma çanta in. Ê ku jê gerek bi hewce be. Wek min got ev cadê wan wisa in. Kêm xelk henin cîn xweş henin bi rastî ji bo rûniştinê. Bala xwe bidêne cihê xweş henin. Yek ji xwe lê rûnê. Taybet jî ana wek min got hênik e. Ev cih wek hûn dibînin cihekî pir navdar li vê dikê jê dibêjin Kefnêro. Ev keftîre gelekî navdar li vir. Xelk têne. Ev cîhan li vê dekê asansêrek jî çêkirine. Ev asansêra ji bo pêdakevin binî xelkê dirin trombêl ma trombêlê xwe li wê dike radiwestînin ji bo yekser dakevin parka wê. Ev çakêta jî me li xwe kiriye emel dinya girm e. Min nizanîbû ji ber min plana tiştekî din kiribû. Xelk tên ji xwe li vê vîewya han dinerin. Hûn dibînin ne em li wê de kê bûn, hewayê ew cê asansêrê anam hat li vê de. Ev jê dibêjin kafeterya Cafenero. Em ana hatin Harborê li vê de kê mînayî te dît ew cê geştî wan lê radiwestin, sefîne lê radiwestin sekinin. Û em bi wilo em xwest dîmenekî ji vir jî bikişînin. Erê em hatin ji xwe vê dekê ana hinekî me got me vir jî bîn kala bê çawa yî. Ev jî perava wê yan jî em bêjin mîna yî. Ji xwe xelk li vê dekê nin. Va li vê dekê tevgera wê baştir e ji hundirê downtown bi rastî. Li vê dekê piçekî tevger zêdetir heye. Hawirdor jî giş keftîrya ne. Em ê ana her li vê dekê kelehek heye, keleha Pafo jê re dibêjin. Ew jî cihekî wilo dêrîn e, kevnar e. Bi rastî yekî ku fêrî zimanê kurdî bibe gerek van vîdeoyê min bişopîne ji ber ez pir peyvê kurdî paqij bi kar tînim tê de. Erê vay mesele wisa ye. Baş e wek min got ev ya jî keleha wê ne keleha Pafos jê re dibêjin. Ev jî vay vir danî he. Him wekû em bêjin pêşingehekê meredekê jî û him jî di warê hunerî de lê tê pêşkêşkirin tiştin henin. Tiştin karê desta wan tê lê çêkirin. Tundirê vê kila hand. Belkî gelek nizanin bê nexşeya Qubrusê çawa yan jî em bêjin kerta wê. An ev Qubrusa em lê giş hawirdor av e. Yanî hawirdorî wê av e ev e islandekê cezîrak e. Ev a ji çêkirina cihekî meşeyî hûn dibînin heya wê de kê ka ji xwe sportê bike, ji xwe peyasî bike, bimeşe li gel hin ka bi tenê xweş e. Ew xanê kelpîç e, ew keleha a Pafosê ne wilo kevin xuya dike hûn kevir in ne kelpîç in xuyayî. Mamoste dibê kevir in ne kelpîç in. Ev jî xelkên ji xwe vê dekê dimeşin. Ev jî mersele giş vayî û dibîne vê de qerbaliqa wê baş heye. Wek me got ev jî vayî keleh me derbas hundirê bin hela ka bê çi tê de yê çawa yê çilo yê. Keleh gelkî kevnê nizam ji kîjan salê de ye. Wajdanî Pafos Castle. Binî frî cor perayê her cor. Herek du yor û nîv e. Ev jinek deriyê zindanan in. Hûn dizanin berê kelehê berê kî zindan bû ji pirê wan derî ma derî hebû. Ev jek ji deriyayê zindanek bû. Avayê xelkî hatin hinek ev ji wêneya digirin, dîmena dikişînin. Ber xalî vay ev ji hundirê got me xwestin bibîn bê hundir çavayî. Ê got bixwaz her serê wê jî divê diyo re û nîva bide. Bes ji bo tu jor dibibîn bê ka çavayî. Vay em jê derketin. Ev jî îro dinya gelekî xweş bi rastî li ser avê îro ne ba heye ne dibê ewr û Baran hebe tiştek tune ye. Ev vê dekê jî hûn dibînîn ev gişt cê şalêhata yan jî cê otêla ye. Cê otêlek xelk tên urlabê xwe yan jî bêhnvedana xwe li vê dekê digirin û li vir dimînin. Ev jî pêkerek e. Timsalek li vê dekê wilo hinkî balkêş e. Niza ji ser nivîsandin jî. Ev jî serkirdeyekî wan e, qaîdekî wan î Leşkerî ye. Elbedekê peykerî wî danîn wekû şanazî kê pê. Wek min got ev giş ûtêl in. Ev jî giş cihê kursî ma kursiya li vir danînin. Amade dikin ji ber wek min got havîna wan li ber derî ye. Havîn nêzîk bûye yani hema dikar bê hûn dikarin bêjin em di havînî de ana li vir. Wek hûn dibînin ji jêr xebatê dikin ana kar dikin amade dikin. Va giş boyax dikin. Xweş ev devereya bi rastî cihekî xweş ji bo geştiyaran bo siyahê gotin vê dekê. Giş ûtêlên li vê dekê ûtêlê xwe dibin em bêjin heftiyê heftiyekê yan de heftiya tên ser hevdû ûtêlê dibin tev carna xwarin jî taşê di nav de yê û mabûna wan vê dekê ser vê avê hûn dibînin çiqasî ûtêl nêzîkî avê nine ûtêl him rûniştin jî û him jî av li vê dekê yani nêzîkî hevdûnin. Ji xwe ez jî derketibûm werzeşê hinekî bazdanê nêzîka 40 deqîm baz dayê. Ez li vê dekê min got hinek dîmen jî bikişînim. Va eva han jî li vir kar dike jî karker e. Ev cîhan ji bo werzeşê ye. Hinek amêrê werzeşê ne hinek eda riyaza wan e. Hûn dibînin li vê dekê danînin ser vê avê li ber van otêla. Kesekî wek me bê li vê dekê ji xwe werzişê bike, riyaza bike li vê dekê heyê amadin ev tişana. Li wê dekê jî va wana konê xwe vegirtinin li ser wê avê. Hîna ji wek hûn dibînin amadekirin tê kirin vê dekê ji bo. Van sîwan ma sîwana van şemsiya vekin vê dekê wextê xelk werin di demê bê de. Tiştê li vê dekê bala min jî kişand vê dekê gelek av ji bo pisîka danînin xwarina wan vir danînin ji ber gelek pisîk hene vê dekê. Ji bo feqîra li vê de ji birçîna nemirin av ji wan danînin dinya ji ber gelkî germ e. Bikin bala xwe bidin vê dekê giş tasik masik li vir danînin av tê de. Ev jî li vî cihê xweş. Zehf ji moz û avokadoyê û bi îv nav hev de nin û enenas bi şeş euro. Cihekî gelekî xweş e bi rastî li vê dekê. Ber vî bayê hênik. Giş ev reya han giş ûtêlên û şalên in ji bo xelk werin vê dekê em bêjin wan di hefteyê xwe yê havînî li vê dekê bibûrînin. An jî bên bêhnvedana xwe li vê dekê bibûrînin. Ar ser vê ava han. Helbet ev e ya yek ji ciyên li Pafos ku em bêjin ev keviye kevî li vê dekê heye yan jî ev berava han ev sahilê han heye. Çend şûnên dîtir jî henin. Ew jî bi tirimbêlê hinekî li Qubrus tiştê herî piçkî wilo ne baş. Divê yek tirimbêla wî hebe ji ber mesela basa gelekî tune ye. Trên ji xwe bi yekcarî tune nin trên. Divê yek tirimbêl yan tirimbêlke ji xwe re kirê bike yan hevalên wî li vê dekê bin dikaribe bi wan re her were û yan jî divê teksiya bi kar bînin. Teksiyê Bolt ew ji wek Uber in. Li vê dekê gelekî bi kar tên teksiyê Bolt. Tu dikare di riya programê wê Ser telîfonê tu her cihê ku tu bixwazî ji ber ne nêzîkî hevdûnê ji cihê wan jî hinkî ne nêzîkî hevdûnê yanî herek nêzîka wan 15 20 deqeyê bi trombêlê heger tu here ji vî alî her cihekî dîtir tu bixwazî bigere. Ev jî xwarina wan e. Sînga mirîşkê û ji cêvla pomês me birinc xwest. Brokolî, gêzer, hinek sasîkî ew nana jî li ber. Nanê qemirandî. Ev jî bihayê wê ye.